Şehîd tu fend û jînî. Yanî wê demê weke ku sed ji mir bêjî wê xwedê keça te jî di wî şerî de ye û wê şehîd jî kiribê. Û ihsasekî wilo bi çêbû. Lê hêvîdar dihate malê ew sîlah û ew rixtê ku li bejnayê nake ku min didît hêvîdar ew kim serê nake gelekî kêfa min dihat. Soz didim xwîna şehîd hêvîdar ku ez di nav hevala de, di nav keç û xorta de, di nav xitiyara de rajime sîlahê hêvîdara xwe eşq bikim. Navê me Ehmed Ezîz e, bavê Şehîd Hêvîdar ji gundê Girê Pirê. Karê me mamostayî ye ya dibistana fermî ya dewletê bû. Destpêka şoreşa Rojava de wekî malbatek welatparêz bê çawa bandor bandora vê ew ê li hemû kesî bû wilo li me jî bû. Bi taybet piştî derbasbûna hevala li hemû malê welatparêz e. Wê demê de mala me jî maleke vekirî bû ji bo hevala. Çûn û hatinê wana timî cem me hebûn. Ji bo vê yekê bandor li zarokê malê jî bû. Ji bo vê yekê hêvîdar ew jî bandora hevala lê bû. Taybet şehadeta amê wê na yanî hema ew çend meh bû ser şehadeta elana elana şehadeta amê na ra hinekî bandoreke mezin lê çêbû. Ji bo vê yekê dema ku heval hatin firseteke baş xwe re dît û rûniştina wê na bi hevala re biryara xwe da ku tevlî hevala bibê. Tê bîra me heval li cemala me bûn, ew jî çû hinekî bar rûnişt. Piştî demekê yanî bû êvar diyayê gola hêvîdar dibêje dibê ez ê tevlî kar bûm. Hinekî dibêje nebêje weka Sedmekê mir çêbû yanî çilo hîn zaroka bi vê biryarê didî û hîn keç jin yanî di vê dê rojava hîn tevlîbûn çênebû. Hinekî wilo zehmetî tê de hebû. Ez pê re rûniştim. Min got law ev biryareka yanî zehmet a yanî te ev biryar standiye biryareka zehmet a. Heger tu weke wê ewa xwe bê ti astengî cem min nîne, ti mane cem min nîne. Bes heger tu herê çar roja tu tevlî karê hevala bê tu vegerê malê tu keda me yî salat li erdê xê û elem ser me biaxivê wela keça wî na baz da û vir de wê de ez qebûl nakim. Hinekî ji xwe bifikira. Bi jêr got jî min got siba berê me li şera ya mumkin e tu bikevê şera de êsîrbûn heye, birçîbûn heye, birîndarî heye, şehadet heye. Divê tu veqase derê pêşiya xwe û ji xwe re baş bifikira û biryara xwe ser wî esasî bistêne. Bû roja dî sibê ez nû ji xew re bûm mêze ku li benda min a. Bêya bûm ez fikirîm û wezê tevlî hevala bûm. Ê min got baş e. Me ew ji gund anî ji girê pirê. Me ew mator pişt xwe kir anî vê dê cem hevala. Tê bîra min rojeke wilo baran û serma jî bû. Wext serê zistanî bû hingî wê demê. Ez çûm min ji heval re got min got va min keça xwe aniye ji bo ku tevlî karê hevala bibî. Bi rastî ew bi xwe ma matmayî ma ecêbmayî ma. Ya alem zarokê xwe dibe şêrê direvênê. Vî bavî destê keça xwe girtiye û aniya cem me. Bi rastî yanî qedr û qîmetekî mezin da me. Rastî çû perwerda eskerî kir. Ser sîlah. Hingî sîlah jî sivik bû. Sîlahê halo giran nebû. Tabûra Şehîd Necbî ye. Ewel perwerda li wê dikir. Piştî perwerda xwe qedand wê demê nûka haciz dihat navakirin. Çû ser haciza kar li va gundê xeta aliyat kir û mentiqê dikir. Ê wilo demeke baş wilo bi vî şiklî ma. Piştî wêna hevala nuqte nixwe li derdorî Tirbespiyê vekirin. Yek ji wana nuqta Mezlûma bû. Ya gundê Mezlûma. Ewna jî bi hevalê xwe re çûbû wê nuqtê. Eyn roja ku çû nuqtê êvarî êrîşa komê çete hat ser wan. Hingî wê demê Cebhat Nasra bû. Tê bîra me eyn wê şevê ez jî di ser benda kontrolê ya Girê Pirê bûm. Hevala gotibû ma belkî êrîş ne wana ji vî milê xwar werine bi ser me de. Girê Pirê hacizek hebû û ew nuqta wê şirketa neftê hebû. Hevala gote me ku mimkune êrîş bikin. Em weke milîs, weke dostê ew ê ji va gundê aliya dihatin xort. Ez jî bi wana re bûm yanî. Em çûn ketin wa mewziya de heta derdora saet dozdehê şevê. Me dî eyn saet 12 wa de bû û dengê teqînê hat. Me zanî bû ku şerek çêbû. Em derketin li ser cîkî bilind me meyzand heta agirê ê şer ê fîşekê wana xuya dikir deng û agirê wêna. Me zanî bû ku tiştek li wê de çêbû. Yanî wê demê weke ku sed ji mir bêjê bê Xwedê keça te jî di wî şerî de ya û wê şehîd jî kevê dîtin. Wilo ihsasekî wilo bi mir çêbû. Wela talî de gotine me bo bavê hêvîdar serê te sax bê keçik şehîd ket. Yanî Lehzeke zehmetî tê de hew em bêjin nebêjin. Yanî hîn şehîdayeke mîn bû. Tiştê wilo hîn di vî bajarî de çênebûbûn. Yanî hem weka êşekê mir çêbû û hem serbilindayîk jî mir çêbû. Yanî di wê kêlîkê de bû elhemdulillah keça me Di riya şeref û namûsê de şehîd ketiya. Ne di ber tiştê ewî de û em serbilind in bi şehadeta wî ne û elhemdulillah em ne poşman in û em serbilind in di riya şerefê re ye û kesê welata bixwazî divê qelenê welata jî bidî. Qelenê welata jî xwîna Va ciwan e û elhemdulillah em serbilind dîsa. Hêvîdar keça yanî tertîba wê ya siya dihat. Du xwişkê wê jê meztir hebûn, ew ya siya bû û û du birayê wê jê biçûktir bûn û sê xwê jê biçûktir. Yanî Zarokê me tewl û hêvîdar şeş keçik û du kurik bûn. Ew naya siya bû di malê de. Lebta wê û hereka wê na. Yanî te digot ev keçik zêdeyî emrê xwe. Wilo bi jîrbûna xwe de, bi hereketa xwe de, bi danûstandina xwe de, bi yanî carek dibêje wila filan kesê a guhê wê dilebitî. Bi rastî jî wilo jîr bû. Û Ji ku de jî xwe dixist dilê hevalê xwe de yan li dibistanê ez jî wek bavê re ez mamostayê dibistanê bûm. Min dît bê çilo çiqas zarok xwe kom dikirin ew dibû ewa wan yanî wê sekî şewa dikir. Min zanîbû ku ev keçik yanî yê di wextekî dê tiştekî jê derkevî. Lê xuya dikê nesîbê ew bû zû giha şehadetê. Nexwe Hêviyê me pê mezin bûn. Ji xwe serî de ez bi xêr hatina we dikim hevalên min ser çavê min hatin. Malbata hûn heda derbasî malbata şehîd Hêvîdar bûn. Ser çavê min hatin carkî dî. Ez dayika şehîd Hêvîdar im. Ser Hêvîdar, çûçkaniya Hêvîdar, Hêvîdar du xwehkê wênakê jê mestir bûn Hêvîdar ya min a siya bû. Hêvîdar keçekî minî ez dikarim bêjim heta keçekî jîr bû, keçekî zane bû. Yanî ez dayika wê bûm, ji bedê re ez rixina lê lê were hêvîdar bikim, hêvîdar rixina li min dikirin. Yanî biçûçik jî bû, yanî temenê biçûçik jî bû, carna jê henek lê dikirim, digot hêvîdar ez ê te dime mêr, xwazgîniyê te tên. Ji min re digot, digot ya dê ev koletiya ku tu qebûl dikê ser xwe, ez nikarim vê koletiya te ez qebûl bikim. Tu çawa vê koletiyê qebûl dikê? Yanî mêr Qebûl nedikir ser xwe. Yanî ez dihsam ku hêvîdar weke dibê ê jiyanekî jiyanekî xêrî jiyana me wê wê meşênî. Bi rastî jî hêvîdar insaneka wilo derket. Ti carî yanî îmana wê nakê diçû ku zilam sewt jinê dikir ew yanî yek rastî weke dibê biştexilê baştir a dibêjim. Dema ku bavê min pev diçû Zehf yanî bêhtirî xwe xwe bi rexê min de hêvîdar lê dixist rexê dayikê de. Min ve hatibû girêdan. Yanî ji ber ku dayik dî ku dayikê çi feqîrtî dixwar, çi rezîltî dixwar, karê malê, şixulên malê hemû tişt ser pişta dayikê bû. Hewqasî jî ev keçik min ve hata girêdan. Yanî qebûl nedikir. Yanî te lê meyza keçikî zarok jî Emrê kete şazdehê de jî hewqas wilo bi girsbûna xwe, bi xweşikbûna xwe weke dibê alemê çav diberdaye yanî weke dibê malbat werin keçikê bixwazin. Digot ez ti carî yanî qebûl nakim yanî ez ez çika zilama ser xwe qebûl nakim koletiya ku niha diya min dixwe Ez vê koletê nikarim qebûl bikim. Hizrê digot em got goya yadê got ez dam jî derî bihêle vekirî ji min re. Ez yanî ez nikarim hemlê min weke te. Digot derî negire derî ber deriyê te vekirî bê yanî ez ê vegerim. Bi rastî derbasî nav mala dibû, derbasî gunda dibû, derbasî yanî ez bêjime te karê xwe serbest dikir îda. Wextê hêvîdar dihate malê ew sîlah Û ew rixtê ku li bejnayê nake ku min didît hêvîdar ew kum sereyê nake gelekî kêfa min dihat. Di rastî de di gundekî weke Girê Pirê de weke dibê şûîyet hebû tê de, Hizbê El Partî hebû. Wextê ku devam keça xwe min didît keçekî di wî gundî de dirajê wê sîlahê û ew rixtê di rixta de pêçayî bi rastî ez gelekî serbilind bûm. Kêfa min gelekî dihat him ji sîlahê wê re kêfa min dihat û him ji mêratiya wê re dihat û him kêfa min gelekî dihat ku ew sîlah li milê hêvîdara min bejn û bala wê nakê dihat û hêvîdar jî yanî ne ku ji bo yanî ji bo min dikir ji bo vî miletê vî miletî dikir ji bo miletê him bêjme ta miletê ji bo siryan bû ji bo ereb bû ji bo çi kesê çi olê ser erdê di rojava de Hêvîdar ji bo wa kir, ji bo kurdiyetê kir, ji bo miletê kurd kir. Em bi hêvîdara xwe serbilind in. Diriya di vê xeta şoreşê re hêvîdar meşî di gundekî weke Girê Pirê de serê me pê bilind bû. Em kêfxweş in vê şehadeta hêvîdara xwe û ez soz jî didim vê partiya xwe bi xwîna hêvîdar Got çi ji destê dayika hêvîdar werê di vê şoreşa îro ku dewleta tirko îro ser me dimeşênê va bêbextiya û vê vê va komkujiya û vê şehadeta ku va xort û keçê me û vî miletê hejar û vî miletê feqîr şehîd dixê em soz didin ser xwîna zarokê xwe ku em rajne sîlah û li hemberî dewleta faşist dewleta tirk bi wî ve û çetê wî ve û DAIŞî wî ve Erdogan DAIŞ e. DAIŞ ewela ê ku hêvîdarê şehîd xistin Cebhetun Nesra bû hingî dibakirin Allahu Ekber îro dîsa dibakin Allahu Ekber dîsa ew çete ne. Ew DAIŞ in. Erdogan bi xwe DAIŞ e. Em soz didin, carka dî soz didin. Diya hêvîdarê xwe rajê çeka hêvîdarê û li hemberî wî Erdoganê terorîst, Erdoganê xayîn. Şer bike û heta ji nuqta şehadetê jî ez soz didim xwîna Şehîd Hêvîdar ku ez di nav hevala de, di nav keç û xorta de, di nav ihtiyara de ez rajime sîlahê Hêvîdara xwe ez şer bikim. Hêvîdar wextê şehadeta Hêvîdar ji min re hat. Bi rastî cihê serbilindayiyê jî bû. Rastî dibêjim me da. Yanî ez hiseham ez wilo ez bûme dayika şehîdekê jî û him ez yeka weke hêvîdar jî weke wilo ji destê min çû şehîd jî ket ez êşeham. Ez dibêjim me ez êşeham. Ez ne êşeham ez êşeham. Ez gelekî jî û bi rastî jî Xwedê ew miletê ku dihate cem min jî hêvîdarê min re yanî hêvîdarê ji min re dirakirin. Ez ihseham miletek pişta min çêbû. Min miletek pişt xwe dît. Min kurdiyetiyetek mala xwe de dît. Yanî keçekî weke weled hêvîdar bi rastî serê mala min bilind kir, serê min û zilamê min bilind kir. Em kêfxweş bûn yanî bi şehadeta hêvîdar. Yanî keçekî hewqas jîr jî min da jî ez ne poşman im. Di riya şeref û namûsê de hêvîdar a min min danê. Temenê welata temenê wê nake keçê wekî hêvîdar in. Ji xwe ez xwîna şehîd hêvîdar ez heme hevala. Hevalê xort û hevalê jin bi taybet ez şehadeta hêvîdar elwa pîroz û bimbarek dikim û ez dibêjim yanî xeta hêvîdar neberdin heta tarî û serkeftin ya we ya û ez ji hevalê wê ê ku Pê re jî şehîd ketin. Ez sersaxiyê ji malbatê wan re jî dixwazim û weke dibê ê ku şehîd jî neketî îro ez dixwazim ew jî heke ew adizbûnek heke ew tiştek wan re çêbû ez yanî min dixwest dîsa tevlî rêxistina xwe bin vegerin. Bi rastî jî ez dixwazim sîleha ne ya xwe bihêlin Li erdê û ne ya hevalê xwe ê jin ê şehîd jî li erdê nehêlin. Serbilindayîka ji me re jî ji wan re jî. Û înşellah em ê bi ser kevin. Serkeftin ya gelê Kurd e û serkeftin ya serokatiyê ye û ya qehremana ye û ya va çavreşê me ye. Înşellah em ê bi ser kevin bi zina Xwedê û pêxember û va şehîda û serokê me. Nê bi ser kevin înşallah. Navê min Sema Dêrik e. Ez ji gundê Meşriqê me girêdayî Tirbespiyê. Dema min û Şehîd Hêvîdar hevdû nas kir, Akademiya Şehîd Nû ji min hevdû nas kir. Wî çaxê Şehîd Hêvîdar şervana nû bû. Em jî karê me mestana li wir bû. Em demeke li wê dê me yanî em ber deriyê nobetê erfîne ser hev. Got heval Sema ez dixwazim ku karê min te re bî. Piştî wê demekê heval Warçîn duzlema me çêkir. Ez û wê û Şehîd Zîlan û Şehîd Hêvî Şehîd Efwan Jiyan bûm, em bi hev re bûn. Zulmê me çê kir, got xwest ew me ew bi min re bimênî. Em bi hev re wilo çê bû di zulma me, karê me kete xeta aliya de em bi hev re bûn. Piştî wê jî demeke dirêj em bi hev re me. Em bi hev re me cebha mezlûma dest pê kir. Ev bû heval Warşîn hat got heval ve em ê de herine cebhê. Min got temam em ê herin. Me li ve xeta lê ji me mis hevala xwe perwerde dikirin, perwerde eskerî. Em çûn demekê li wê derê me heval Hêvîdar çû nuqta Mihemediya ê min zima me li taya. Em demekê li wê de min heval Hêvîdar nexweş ket, ev bû hevala wê şiyan te malê. Şiyan te malê demekê belkî dîsa demekê enî li malê me, giha heftiyek. Dîsa ji malê zîvirê hate nuqtê. Ez û hevala xwe nîqaş dikim, me lo behsayê dikin, meyza me li ser me dihat ew şehîd Şehîd Warşî. Wevalê bîdar te hatî, werê hevalê tu wevalê Egî cebhê de bin, ez li malê rûnim hevalê Murad şehîd ketiye. Hevalê Murad heftiyekê bi şehîd ketibû. Ez ê min çi carî ez nikarim malê rûnim. Yanî hevaltiya heval hêvîdar gelekî xweş bû. Yanî daîma serkeftinê difikirî û çawa bijî te îradeya qewîn bû netirsa. Yanî çawa ji xwe iqna bû ku dojê dijminê xwe de jî bisekinî. Yanî ti carî nedigot ez ez ditirsim yan ez ê xwe mesela şer dime alîkî. Wilo jî me nîqaş dikir ku ya xalê min şehîd e jî û amê min şehîd e. Û ez jî zê bibime şehîd. Eyn ev gotin jî got. Ku ez jî zê bibime şehîd. Wilo bi hev re nîqaş kirin heftiyekê me mesela girtine ser nuqtê me vel hêvîdar rastî ber xwe da. Yanî di şerê xwe de heval Hêvîdar gelekî jêhatî bû. Em heval Hêvîdar ça wextê girtine ser nuqtê me heval Hêvîdar destpêkê şehîd ket. Destpêkê dû re êdî heval Warşîn şehîd ket û nuqta me mesela em ji hev du em ji hev du qut binî çaxê de.